Dema ve bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama Kevneşopên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me wek her car hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê bi rûmet mêvana xwe ye îro Liana Mahoyan ez riya medya civakî ji Facebookê nas dikim. Lê dişopînim, bernameyê ve mêze dikim û dikarim bêjim ku xanimeke genc e wek wê sipahî, jêhatî, xwedan enerjiyeke ecêb û germ, milethiz û şervana jiyana pêşketî û aza, bawer bikin kêm rastî min hatiye. Lê ez kêfxweş im ku gencên wek wê hene, îlayî jin wekî gencê wek wê hene û ne nêrî van astengên seriya wan a, ez zanim wê serkevin eseyî. Liyana Mehoyan karkira medya civakî ye, rojnamevan e, berpirsyara bernema Dengê Xerîbiyê ye li televîzyona Çira TV. Mehê carekê jî bernama pirs û bersîvê amade dike. Eger em her bernamê me bîne ber hev em ê bivînin ku bi naveroka xwe ve nêzî hev in. Liyana Delal bi mîkrofonê gund gund digere, rastî mirova tê û çîrokên wan e jiyanê, edet û kevneşopiyê, kêmasiyê û tirsa ber bi jiyanê derdixe holê. Karê ji bo gel pir hêja ye lê ez ê bêjim ne spasdar e. Lê ev kar, ev hizkirin, ev dibe ruh û hestên te, dikeve nav hestên te, dikeve nav xûna te û tu carna jî dixwazî berdî wê karî lê nikarî. Zanî çira nikarî? Çimkî îdî ketiye tu bi vî wext nexweş ketî, ketiye nav xûna te. Tu îdî nexweşiya hezkirina gelê xwe yî. Tu nexweşiya hezkirina alîkariya gelê xwe yî. Bi vî nexweşî ke isa germa jî Liyana Mehoyan jî nexweş ketiye û bawer im di wê gera xwe de Liyana Xan vê gele gele tiştê hewaskar îro bîne ziman. Ez ê niha hîvî rêjê xwe bikim wekî xanima me bîne ser ekranê. Keça min e zîreke delal Liyana tu bi xêr hatî. Rastî ez îro gelek kêfxweş im wekî tu dibî mêvana bernama min. Û pirsa min e ewilin heta pirsê bidimê de ez dixwazim dîsa carekî bêjim tu bi xêr hatî bi ser çava ser sera hatî. Spasdar im ez jî serî de bêjim silavên xwe yê germ ji Ermenistanê temaşevanê programa we dikim. Rastî jî medya civakî rolekî pir mezin dilîze nav civaka me û nek to civaka vir Ermenistanê ya Kafkasê temamiya dinyayê de. Em dibêjin naka înternet bûye malê gişka de. Hemû tişt bûye dîjîtal û alîkî va kêfxweşîkî pir mezin e. Çimkî piranî kes ji hev nas dikin bi rêka înternetê û zanin tev civaka wan çi diqewime, vir Ermenistanê de çi diqewime, rewşa civaka Ermenistanê çawa ye, rewşa devra çawa ye. Rast e, rast e dîs. Wele giliyê te ye nema alîkî de dibêjin çaxê yanî înternet xirab e lê alîkî jî çawa te got înternet roleke gelek mezin dilîze. Ger rast înternetê kar bînin bawer bikin rolekî pir mezin aliyê başbûnê ve hê nav civaka me de bilîze. Îlay bona me, bona miletê me texmîna min înternet gelek gelek pozîtîv e nema miletê mileta miletê me hev bela bûye. Îcar bi vî riya medya civakî em dikarin hev bibînin. Tê bîra min wadê Sowêtê me derxa Kurdistanê, derxa Kurdê xwe, îlay derxa Êzdiyê xwe û lalişa xwe Nûranî me tiştek nizanbû. Lê şikir roja îro îro danûstandina me heye em zanin. Yana pirsa ay bona wê civakê jî bona wê karê yanî medya jî ez dixwazim bêjim çaxê keçeke wek te zîrek, wek te azadîxwaz yanî civaka Ermenistanê niha niha de yanî pir ne hêsa ye yanî çi mecbûr mecbûr ser te kir çaxê te mîkrofon hilda destê xwe û tu sa gund gund digerî. Gel serî de rast bêjim, heya min programê xwe dest pê bikir, ta min îda sê sal bû ku rojnama Zagros ku ji bo miletên Kurd vir Ermenistanê de tê weşandinkirinê. Her mehê carekê em rojnama Zagros çap dikin û min karê xwe bi rojnama Zagrosê ve dest pê kir. Dema ez diçûm gunda mehê carekî û min nivîsek hazir dikir, hevpeyvînekî biçûk hazir dikir ji bo rojnama Zagrosê, wê demê min dît ku civak her tim dixwaze biaxive. Ferq nîne îda çi diaxive, çi dike, mirovek dibîne gunda de û dixwaze biaxive. Û paşê jî pêşniyar hat ji wê demê de min sê sal kar kir rojnama Zagrosê de, niha jî kar dikim bêjim. Ev bû pêşniyar hat ji Dêra TV, gotin dibe kî tu programa çê bikî. Çi ger rast dibêjim hundirê min de tirs çêbû. Ez keçek û ez ê gundên me yê ew de gunda de bigerim û gundê civaka me. Ez zanim nêzîkatiya civakê çawa ye himberê keça. Yekê hê bêje çima serê wî vekiriye, lacik girêdayî nîne. Em zanin neka mixabin. Rast e wek berê nîne lê berê jî û niha piranî ciya jî bûk, keç laçika girê didin. Serê min vekirî û ez gunda te digeriyam. Û piranî keşî digotin çi şiv gunda ketiye, mîkrofon destê wî da, çi ew dike ber kamerayê, kurmanciya wî ne baş e. Û rast digotin kurmanciya min wê demê ne baş bû. Ez Êrîvanê de mezin bibûm û xwendina min bi zimanê ermenî rast e dan standina min tev gundê min, gundê min ê kal û bava hebû. Mehê carekî, du heftê carekî em zû zû diçûn dihatin lê mixabin ew têrê nedikir. Ku kurmanciya min Wehev wehev yanî zêde kiriye, wehev tam kiriye yanî gund Ez na min fehm dikir. Min fehm dikir, wane jî min fehm dikir, lê min fehm dikirin ew kesene kê ew dikir, kê zanibûn zimanê ermenî. Mirovên dev re dema tev min diaxivîn digotin ev çi ye cumlekî de sê çar tîpên ew ên xeberên ermeniye tu kar tînî. Ew ne ne rast e û rast bêjim îta wana rast digot. Rexne ser çavê min qebûl bû. Min her tim hewl dida ku bikaribim kurmanciya orta xeber dim. Çimkî bixwazim nexwazim kurmanciya vir em zanin cuda ye. Kurmanciya aliyê Tirkiyeyê cuda ye. Rengekî din e. Vir Ermenistan dibêjin bariyer. Zarava va girêdayê ferqekî mezin heye. Bixwazî nexwazî te gerek kurmanciya ortê baniya ser ziman ku pêşkê temaşevanê te te fehm bikirana. Yanî yana kîjan min rê dirb jî çaxê vebibûn gelek peyvî nû hatibûn ketibûne nav me yanî kîjan wadê Sovyetê nedate yanî rewşenbîrê me ev peyv nedanîn kar nedanîn kê nedanîn erî îcar nema çaxê tu bi van yanî tu çaxê teze jî ziman hîn dibî yanî bixwazî nexwazî fêrî ziman dibî tu van peyva yanî tînî meydanê û nema jî milet ji gundayê ez yanî te fehm bêjim bibînin. Em şeş salî bûn ku ji gundê Elegezê derketin. Bavê min hewl da ku em xwendina xwe berdewam bikin bajarê Êrîvanê de ku xwendina me pêşketî û serbilindî be. Ne wek mirovên rast e ji herêma Elegezê piranî rewşenbîrên me derketine lê wê demê qelêtekî rengekî din ê bavê min didît û gor dilê wî nîbû. Ev bû sebeb ku bavê min me derxist û anî bajarê Êrîvanê. Lê dema em hatin derbazê Êrîvanê bûn, heftê carekî ofîs hebû vir ku ofîsa miletê me bû û heftê carekî em diçûn perwerdaya zimanê kurdî. Wir mamoste Çerkezê Reş bû. Ez bûm xwişka min ê mezin û birayê min bû. Ez rast bêjim we re wê demê xwesteka min hemberê zimanê kurdî rast e bavê min pir hewl dida ku ez bixwînim ew bikim lê ez diçûm ji bo hewesa xwe ez ne diçûm ji bo fêrbûnê bavê min çiqas jê hewl dida xwişka min birê min kurmancî dixwendin hîn dibûn lê min çi wek zarokekî biçûk û zêde çi civaka me dibêje rûdayî min dersê wan tev hev dikir. Wana dikaribû ji dersa xeber da, ji lêkolîne re, ji tîpa xeber da, ji piranî tiştên ku girîng e ji bo min vê demê. Lê min re wê demê ew girîng nîbû. Min pişt guhê xwe davêt û her tim apê Çerkez, Çerkezê reş xeber dide. Bavê min digot erê zanim ku nas e, zanim ku ew e lê dibêje na tê bibînî pêşerojê te zîrekbûna wî heye. Ev keçê bikaribe. Miletê me timê gotiye zara nas hela yaqil derdê û hela pêşketiye ne. Digot hê hevdana wî hebe hê bikaribe ew bike. Bavê min jî her tim ditirsiya de digot erê ez zanim ku her şê wî heye lê naxwaze kar bîne. Min re hemû tişt ev bû. Lê ku birûnîm bixwînim tiştên vî rengî min re ew ji zimanê Kurdî dest hatibû min xwe danîbû ser zimanê Ermeniya têkiliya min tev Ermeniya hebû ji gund hatime bajar ez dixwazim wek bajarvana bibim ew ê demê zarok bî tu pir tiştî fehm nakî û lê ew nebû mane ku ez neçim dersên zimanê Kurdî. Ez 3 sal çûm dersên zimanê Kurdî, paşê mektebê de hûn zanin ders îda zêde bûn, zimanên Îngilîzî, zimanê Rûsî, bixwazim nexwazim îda bavê min çiqas jî bixwasta me zorê bibira bida perwerdekirinê, dema ne bavê min çêdibû, ne jî dema me çêdibû. Heta dihat malê dersê me kontrol dikir, îda roj xilas bû. Ji bo zimanê Kurdî dem nedima. Lê ew nedibû mane ku bavê min heftê carekî mal de bima, êvarê me re çîrokê Kurdî bixwenda. Asay asay raste wê demê pêtî pê Kîrîlî bû kitêbên me, raste ev û ewan kitêba niha gişk piranî hatine velgerandine ser tîpê Latînî, lê ew nedibû mane bavê min bi dilekî şa, bi kurmanciyekî zelal dixwend. Em zanin wê demê pirsgirêkên ew jî hebûye, çirayê hebûye Ermenistanê de, lê bavê min re ew nebû mane. Her tim hewl dide, hewl dide, digot hûn gere bixwînin. Paşê min xwendina xwe berdewam kir, dîsa bavê min xwest got bigere doktortiyê bikî û dema min şandin xwendinê rast e zanebûna min hebû, lê ez hîn dibûm ji bo bavê xwe. Çimkî bavê min dixwest. Ez hîn nedibûm. Û min te xwe çi dixwest? Bibûre, te xwe çi dixwest? Eger te ne doxdirî dixwest, te ne dixwest ziman hîn biya, yanî te çi dixwest? Hîngê wê demê, yanî bi wê demê ger wê demê ger min baş fehm bikira. Wê demê ger min baş fehm bikira, min re hemû min re por çêkirin girîng bû, neynik çêkirin û çima ez çûm doktortî? Çimkî xelata spî min xweş dihat. Min wek keçên ciwan çi be, min re ji bo min çi bû balkêş, çimkî bavê min min wek kukla xay dikir mal de ku çê dikir, porê wî çê dikir, dibir, danî, wextê bedew be, xweşik be û mal de be. Û her tim moralê Çend zarok in mal de? Em mal de sê zarok in. Xwişka mezin re wek xwişka mezin xay dikirin ku em gere ji wê xwişkê hîn bin. Ew hê me re bibe mînek zarokê malbet û ew be. Birayê min jî mal de xay dikirin wek zarokekî kurê malê dîsa ew dikirin. Lê ser min de kes nediçû û ger dayika min dixwest ser min xeber bide. Tu malê de ya biçûk bû? Ya biçûk, birayê min e ya biçûk. Na femdarî ye, na femdarî ye. Ew dibû mane min re ew dikir. Lê min dîsa xwendina xwe xilas kir. Pêşketina min çêbû aliyê doktortî de. Lê min dikir ji bo xatirê bavê xwe. Min nedikir ji bo xwe. Ez niha jî doktortî de kar dikim, hevdanê min heye, diçim, têm, ew dikim. Lê ya herî balkêş, ya herî ku pê dilê xwe dikim, dil û can dikim, ew programên min in. Ew rewşa civaka xwe bînim ser ziman, civaka xwe bidim xeberdan û ez dibînim dema gunda de diçim, piranî emrên mezin hene. Mirovên emrên mezin, cara din ez çûbûm Pampa Kurda de, wir mirovek min re got ku ya nas kiriye Wezîrê Eşo. Wextê min min neaniye, min Wezîrê Eşo nas nekiriye. Mamoste wî bûye. Piranî kes dibêjin Fêdîkê Ûsif me re ders daye. Lê min nedîtiye. Min re şagirtên wana dîtin, kêfxweşîkî pir mezin e. Dema em helbestên Fêrîkê Ûsif dixwînin, ew jî wê demê aqa zorî û zehmetî wana çiqas baş aniye ser ziman. Him rewşa welat, him fikra civakê, neqebûlkirina civakê alî û çawa wana qebûl nekirine û paşê rolekî çiqas mezin gotinê wana nav civakê de lîstiye. Eva her tişt fandarî ye Eliana. Lê tu bêje ev hezkirina te ber bi wê zimanê me, ber bi wê zarê me, ber bi yanî eva ne ku tenê hezkirin e, eva hezkirina kesan çax dest bi kar kiriye yanî heta niha jî te wî karî dikî. Ev derexa wî kîngê dest pê Ez rast dibêjim sê cara min program çêkir, sê cara û kompleksê min pir hebûn. Ya yekê ez xwe xwe ji kamerayê ditirsiyam. Çimkî min xwe ji kamerayê dûrtir min nedîtibû xwe. Ev rastiyek e ku ez tînim ser ziman û dema paşê min dît min montaj dikir, me montaj dikir tevek dem ez xwe xwe tenê kar nakim û min digot min digot li bibîne ev çi ye, ev rezîlbûn e ne. Lê ew kesana kê alîkariya min kir û ew kesana kê niha tev min gunda de digerin rolekî pir mezin lîstin nav jiyana min de. Ew kesene her tim ez dibêjim bey eva ne bedewe, eva ne rast e, bira min rast negot, her tim moralekî xweş, ew esa nîne ku şerşiyê min ser rast nakin, lê tu care ji min aciz nabin. Ez şaşî xwe wê demê dibînim, ew ne dibêjin tişt nabe, normal e. Lê ez zanim ku min tev televîzyonekî din kar bikira û şaşiyên wî rengî min çê bikira, 100% min ê berdewam nekira. Û ez ê zû bişkênim, min ê vê karê zû bihişta. Ez civaka xwe pir care aciz dibim. Pir care ji civaka xwe dêşim. Lê tev kê kar dikim, tev wan kesê ez kê kar dikim, her tim ew kesine min re moral didin. Bêjin normal e, civak e, mixabin civak nikare wek me bifikire, em zanin civak rêkekî diçe. Her du rê ew rast dibîne. Kêlekê xwe derdorê xwe nabîne. Û ez zanim civaka me mixabin fikrê xwe ewan em çiqas jî hewl bidin ku ewana nemîna me, lê gonê fikrê xwe hinek bigozin, hewldan û pir dem lazim e. Em carekî va ew nastînin çawa em dixwazin. Elbet sone. Lê ez niha wî ciwakî de te xweş nayê. Gund gund digerî çi wî ciwakî de te xweş nayê. O ciwakî de ez çi dibînim bibînin ez keçekî ciwan im û kameravana min jî ye keçekî ciwan. Û ez çi bibînim keçe kameravana min keçe û bibînin em gunda de digerin çi ye em dibînin jinên mezin ku em dikarin wê demê wan bidin xeberdanê. Heme kamerayê dibînin aciz dibin. Tev me xeber nadin. Îda nabêjim kîjan û ku derê diçim mêvanê min ew roj zilam e, mêr e. Ew malxê malê ye yan xezûrê malê ye aysa îda emrê wî mezin e bûkên wana kêleka me rûnanin. Jinên wana kêleka me rûnanin. Erê hê bên silav bidin, hê sifreyekî pir mezin, bedew, xweşik, tiştên pir ew girîng dayîne ser sifre. Lê kêleka me rûnanin. Û çi min diêşîne hema dibêjim programa min ê dawiyê de min xwe gotî de min got apê Ûsif çima ye ez gotibû kan qîza min. Min dixwest wê demê muneqeşe bikira erê bûkin lê em jî jin in û zilam nîne ya girîng zilam nîne. Kêleka min teme zilam nîne îde hûn dikarin ew kesana jî rûnin got na îzna bûkê tune. Got tevî me rûnî ew ne bûkin xilas. Em vê mijarê dadin. Got bira dadin. Û nek tu herêma me de, herêma me de hindik e tiştên vî rengî. Lê dema em diçin herêma Hokdemvêyanê, em wir de diha tiştên ecêb dibînin. Ku nizanim pir care ez aciz dibim î de dibêjim nikare civakek vî rengî be. Yan çawa dikare civaka min wisa be î de îş civaka min mirov derketine, rewşenbîr derketine kê dîroka Kurd û Kurdistanê nivîsiye. Dema Sovyetê de ji civaka Êzidî piranî jinên me xwe pêşxistine. Fikra xwe belav kirine. Stranbêjên me hene, Sûsîka Simo, Aslîka Qadir, wê demê Fatma Îsa. Kir yanî gelek gelek hene erê û ev nehiya Elegez ev 12 gundê nehiya Axbaranê tu xwe zanî gelek rewşenbîr ji wir derketine û jin jin çiqa yanî ez zanî ez çi dixwazim bêjim Liyana eva kîjan dem bû yanî te kîjan salê hatî dinê ez dixwazim bêjim çaxê ev degradasya miletê me çêbûye. Nema me çaxê digot Ermenistan yanê Êzdî Ermenistan tu xwe zanî digotin pêşverû ne çavekirî ne yanê timamiya întîlîgînsiya me ji Ermenistanê derketine. Îja roja îroyîn tu çîrokê hêsa dibêjî rastî jî carna mirov bawer jî nake. Bibînin berê xwendevanê me hebûye ne? Berê xwendevanên me hebûne. Şênîka Qadir wira bûye, wira Porsora Sebrî bûye. Qedirê ez xwe xwe carna ez dihatime gund dihatime van nehiya jî qedirê xwendevana bira jin biya bira xort biya qîz biya gelek hebû. Gelek qedirê. Yek yekê re digotin xandî hatin. Lê niha ez we re bêjim erê dîsa xwendin girîng hesab dikin lê ça berê niha jî ise ye. Gerek kurê malê bixwine. Lê rolekî cîkî pir mezin bidin ku keça malê jî bixwine, tiştên vî rengî em nabînin. Û çi ye ku min dêşîne bibînin ez xwişka min ya mezin bû, ez ya biçûk bûm, paşê birê min ya birê min ya biçûk bû. Biçûka malê bû. Erê bavê min girîngî hesab kir, her tim zarokê wî jî gere bixwinin. Xwendin girîng e ferq nîne keç e yan kur e. Û dema tê bîra min î de birayê min hîn dibû, xwişka min hîn dibû, xwişka min helbesta dinivîsand dema heta 14 saliya xwe de. Bi zimanê zaravê kurmancî helbesta dinivîsand û min her tim henekê xwe lê dikir. Min digot çi tu ketiye wê de tu û naka dema ez çûm mala me yê gund de mala me jî niha mala me niha gundê Elegezê de heye û min dît ev helbest ku xwe xwe nivîsiye him dikenim wextê wê deme min nêzîkatikî çi rengî nîşanê wan nekiriye û niha ew helbest çiqas girîng in ji bo min. Çi dibêjim gere mirov bikeve nav civakê de. Ez dêşim, pir cara dêşim, pir cara eciz dibim. Ez haya çûme gundekî de, pirsa min çêbûye ji bo Haciyê Cindî. Min pirs û bersiv programa pirs û bersiv çawa we got me çêdikir û ez serî de bêjim programa pirs û bersiv me ser kîjan fikrî çêkir. Me didît ku navên rewşenbîrên me gundên me de bîr dikin. Îda tên bîrkirinê. Çimkî hewldan wek berê ew kirin tune wextê naz bikin. Me pirs û bersiv çêkir, me got em gunda de bigerin pirsa bidin, pê jî nizanibe em ê hewl bidin wana bidin zanebûnê, ew nayê bizanibin û em ê çê bikin. Em ê her cara îsava yekê çê bikin heta du sala em ê berdewam bikin ku neyên bîrkirinê. Û ez çûm gundekî navê gund niha hûn zanin çima nayînim ser ziman. Jinikek emrê mezin bû, ez jî min dît min jinikekî emrê mezin dîtiye hênaka min re çîroka bêje bi dilekî germ nêzîkê wê jinikê bûm. Min got daye rojxêra we, got rojxêra te û min dît dît ers hêrs e. Min got erê depek jinik emrê mezin e dibîne keçikek ketiye nav gund û mîkrofon destê wê dayê de. Piranî kes me ne normal qebûl dikin. Difikirin em ne normal in. Û berê ez dêşiya min ji vî fikrê nayê naşim. Zanî ez gelek gelek ecibmayî dimînim me jî gelek yanî tiştê îsa tu dibêjî nakije hişê me ye. Min got nêzîkê ew wî dayikê bûm. Min got dayê hûn zanin ez îro programek çêdikim. Gund bi gund digerim û navê programa me pirs û bersiv e. Hûn heciyê cindî dikin bîra xwe. Ew kes nêrî nav çavê min de û wisa min zor ji di Got tu şerminakî tu nebiya tîtalê celo qîz ketî nav mîkrofonê hildaye te ku tu ketî nav gunda de û pirsa didî here Xwedê nas bike ez heciyê cidî nas nakim ez rast bêjim wê demê ez pir êşiyam û şikestim îda tu şerminakî tu Tu çi dikî û ez hatim sê roja stresê de bûm. Mîta min got çawa dikarin isa bifikirin. Erê te pak ev pirsa min qebûl nîbû ew kes nas nedikir ew dikir lê şerm dayîn. Ez piranî care difikirim ku dema nêzîkê mezinê xwe dibim zanebûna wan mezinê me eqas zêde ye ku ez ê ji wana tişt hîn bim. Û emrên mezin gere heciyê cindî nas bikirana. Cihalên vê demê ku nas nekî hinek mentiqlî ye. Çabeş tu hinek fehm dikî çima nas nakin. Ciha mezin nas nekin û nêzîkatikî vî rengî berî me bikin ew nekin lê ew nebû ji bo min mane. Rast bêjim sê roje ez ketim stresê de. Paşê tev malbeta xwe, malabanê xwe apê min got normal ew jinik nedîtiye. Çend kes ketine gund de gotine xirîstiyan e yan olek hûn zanin pir ol naka vendera. Ez xwe xwe oldar nînim lê naka rola ola pir dilîze nav civaka Ermenistanê de. Nizanim ew kes Yegova bû yan çi bû niha nikarim rast bêjim we re. Lê ew jinik min şermî da min de. Apê min jî got. Yana xwe ey bi vê gera xwe bi vê çûyîna xwe bi haqas yanî Tercûba te jî êdî heye bi vî karî de. Yanî tu çi dikarî bêjî ay çi re ay milet wisa bûye? Milet çima wisa bûye? Tu dîroka milet zanî, yanî dîroka berî zanî, dîroka bavê xwe zanî tu zanî, yanî bavê te bûyî te min neke, nema bavê te binê xwestiye, yanî Hingê jî kêm bûn dê bavê îsa çaxê biwazin zarokê wana yanî perwerde bin û xwendina bilind bistînin. Yanî eva dîroka bavê te ye. Yanî haqas bedev û xweşik e û niha dîroka te ya te xwe xwe ya wê demê binêre çira wisa bûye. Ez serî de were bêjim ku bavê min Bibore tu bi mineka xwe yanî bi jiyana xwe carna tu wana re nabêjî ay axir ez jî wisa bûme min jî nizanbiye lê şikir roja îro ez miletê xwe nas dikim û karê miletê dikim. Ez dibêjim ew roj ku me program çêkir rojekî pir giran bû. Em temamiya roj wî gundî de geriyan, gund de 42 mal in û programa nîv saetî me rojekî de çêkir. Rojekî pir giran bû, em nêzîkê kê diçûn kesek nas nedikir. Û ji bo me ecêb bû çawa dikaribû wisa be. Dîroka bavê min jî çawa bû? Bavê min karsaz nîbû. Bavê min ne karsaz bû, bavê min wek mirovekî normal ji civakê bû. Lê rola rewşenbîrên Ermenistanê ser bavê min isa mezin lîstibû ku bavê min cihekê dandine zimanê dayikê, rewşen çîrokên dayikê. Ew ji aqa zorî zehmetî wê demê hebû. Te sê zaroka ji gund derbasê Êrîvanê bî, bidî xwendinê, her tim hewl bidî ew wane bikere. Ew hêsan nîne. Wê demê. Belê. Û zarok jî her kes her yek xesiyetekî ye. Her du xwişk û birayên min guhdar dikirin lê ez na. Û çiqas jî min guhdar nedikir, bavê min pir nêzîk nêzîkê min dibû. Qet carekî hê min neêşand. Rast e, piranî cara digot ay ez neka dayika te re bêjim. Ez îş dayika xwe ditirsiyam. Ez îş bavê xwe neditirsiyam. Bavê min çawa hevalê min bûye. Min ê bixwesta ez ê şebaqê biçim zanîngehê, min ê bigota baba tu gerê min re aqas pere bêlî û xilas. Bavê min munaqeşe nedikir tê pere çi bikî. Çi min çî te min xweştê Ilyana ne hemî wexte vekirî dikarin çîroka xwe bêjin. Tu zanî Ez çima dibêjim? Eva gelek xesetekî gelek baş e. Ez çima dibêjim ku civak netirse. Civaka min niha civak naka ditirse. Û zanî îş çi? Ez tev malxê û mêr û jinên emrê mezin in. Alik bîrikin. Îda yek 80 salî ye, yek 70 çend salî ye, mêr û jin in. Ez te dayê çi dikim, ez min dayê filan kesê. Xasiyetê te re çawa bû? Pirsên ku civakî ye. Îda naka wextê bêje xasiya min ise bûye. Ça bêje pêşa rojê de kê bibe xasî hê bibîne. Îda hê bêje wê demê bû ku axa êşandiye. Ça bêje eva ez ê nekim tiştên vî rengî. Dibêje li kamera vêsîne. Ez kamera dikirim dibêjim ez erê montaj bikim kerem bikim bêjim. Dibêje tu zanî xasiya min çi dikir esa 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 esa. Min got erê min jî tişt êsta bîşte de ez jî gundem vir da wê de û em xeber didin. Lê çawa bû ez naka pêvakim çi bi? Ez naka bînim pêvakim tu bîne ser ziman. Hema ez pêva dikim kamera û ew xeber dide dibêje xasiya min gul bû, geş bû, marîfet bû, qîmet bû. Ev jî yani Dayê ji çi ditirsî? Îda emrê te mezin e. Tu ji çi ditirsî tu naynî ser ziman. Dibêje ya nezanî ew ê min hene, jinkê min hene, ew hene û zarokên min hene, nebiyê min hene, ez xay xinamî me. Divê rengekî dinê min mêze bikin. Ê bêjin pîrik mezin bûye teze derdê wî ketiye bîra wî gazê rojnamevan nekiriye û xeber dide. Yani fikra civakî gelek mühim ye cem miletê me. Yani civakê çi bêje, xelqê çi xeber de, xelqê çi bêje. Hûn bawer bikin ev fikir cem min jî hebûye. Ev fikir cem min jî hebûye. Dema min mîkrofonê digirt, min digot Xwedê hineka filan kesê çawa xeber de. Ez zanim hê program temaşe bikim. Çimkî jin gotin ewana min nas dikin. Ew fikir cem min jî çêbûye. Û her tim rolekî mezin dilîstin ew kesana kê tev kes kar dikir, min kar dikir. Wana digot tişt nabe, gere civak perwerde be. Civak gere hîn be. Tiştek bê şaşî çênabe. Ez niha jî bêjim ku ez gunda te digerim, esa nîne ku programê min 100% pir gişk baş in. Û gişk ew in, gişk pê dilê min. Yani de tişt çênabe, 100% tiştek çênabe baş. Lê yani rexte kêlekê te mirovê îsa hene, eva zanî bextewerîkê mezin e. Rolekî pir mezin û malbeta min jî rolekî pir mezin dilîze. Hema tiştek aciz dibim ev dikim carekî va dem û apê xwe re telefon dikim. Dibim apo zanî isa bû, isa bû, isa bû û zû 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 xeber didim. Dibêje erê li rast bêje te îro çend saet bigirî. Çimkî rojên bêje ez diçûm, ez dihatim aciz bû û ez digiriyam. Û ez te re tiştek jî bêjim. Piranî kes dema rastî tînin ser ziman û dibêjin hûn rastî bidin pirsgirêk tune programe diçe gere civak bê perwerdekirinê. Paşin ev program tê weşandinê û ser kanala êda YouTube jî nêrînê wî pir zêde ye. Têlê dixe dibêje navê filan kesê min nedaye lê min got ey ji kîjan herêmê ye ew kesana têlê hûn dikin min re û min didin tirsandinê dibêje we çima navê gundê me gotiye. Hîvî we dikin programê derxin. Tiştên vî rengî jî cem e çêdibin. Ev jî çêdibe. Ji bo min him kene, him kene ji bo min, him jî êş e. Te gotiye bira bibînin dewsa te bidin êşandinê, te bidin tirsandinê, bira ser xwe kar bikin. Bira xwe zimanê Kurdî bikin. Û axaftina wê kesî jî çi bû? Ew kes tenê digot bira zimanê Kurdî perwerde be. Zimanê dayikê nizanin. Ew rolekî zimanê dayikê dema tu nizanî îde civaka te asîmle dibe. Ev kes tenê te gotibû. Tiştekî din ku ez bêjim xirab gotibû nîbû. Lê Yani tiştekî me hêja dere xwe jinan xeber da, yani gotinê me dere xwe jinan ez dixwazim pirsa kesa bêjim. Em niha gelek popûler e, gelek vekirî ev slogana hanî dibêjin jin azadî, erê jin jiyan azadî. Yani bi çi rengî jinê Ermenistanê evî sloganê fehm dikin? Eger bihîstine anî ne bihîstine. Bibînin. Çi rengî ana ev slogan fehm dikin? Yani azadiya jina bi çi rengî em fehm dikin? Mixabin ez wara tiştek bêjim. Piranî kes kar tînin. Ew cümle kar tînin. Hema tiştek bêjim. Jin jiyan azadî ew ne kar tînin bêjim na na. Lê girîngiya wan xebera ew ne kar naynin. Bi gav em nabînin. Ew êşekî pir mezin e. Ez gunda te digerim, şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Belê, ev jî. Piranî kes ew cümle jî kar tînin. Hema ez programa çê dikim, hema dibînim, bêjin hûn dijin û hûn gunda da. Hûn natirsin îda, yanî te we kesê kameraya destê we de, mikrofona destê we de. Rast e civak me baş qebûl dike. Lê em îş çi ditirsin û hê me bêşînin. Rastî jî hûn zanin vira pirsgirêkê Êzdatî, Kurdatî, em miletê Êzdî ne, em miletê Kurd in, em ne Kurd in. Tiştên vî rengî jî em dibînin. Hûn bawer bikin ji bo televîzyona min qet pirsgirêk nîne. Tê bêjî ez miletê Kurd im yan tê bêjî ez miletê Êzdî me. Hûn bawer bikin em bi programên xwe her tim çi hewl didin bira miletê Êzdî bin. Bira ola wana çi dixwazin bira bibin. Lê bira hebin. Ez ji çi ditirsim, ez digerim û ez dibînim gunda te çi diqewime. Dibêjin ez ziman Gudariya programê dikin nema miletê me televîzyonê hinekî bayê televîzyonê hela giran e bal wan e, em televîzyonê hez dikin. Erê televîzyon erê ez wara bi tiştek jî bêjim ku gundên gunda te Çira TV ez sê temaşe dikim. Herêma Elegezê te tê ji gunda te sê çar mal be ku program ew televîzyona wan nayê ya kanala Çira TV ew ne temaşe nekin. Piranî kes temaşe dikin lê çi ye êş ku ez rengên çi min gudar kiriye ji dema Sovyetê wextî Çerkezê Reş min re behsa Casimê Celîl dikir, behsa Heciyê Cindî dikir û niha ew girîng ew qelîte nîne. Ew e ji bo min êş. Ez dibînim ji pampa Kurda tune ew qelîte ku her bidin binivîsînin yek tev yekê bikeve ew ê de digotin berê diketin tev ev cergê helbesta kê baş be, helbesta kê rojname riya teze de bê çapkirinê. Lê niha vê demê ew nîne. Niha dibêje tişt nabe ez ê tiştek îdene bikim û xilas. Ese nîne ez bixwinim, ese nîne nizam ez çi bikim û her tim dema diçûm dihatim tiştek lêkolîn dikim îş xebatên Cemîla Cesmê Celîl yan Heciyê Cindî û her tim dibêjim çima ez wê demê de ji dayik nebûme ku min ê wan kesa bidîta. Nema ez niha gudariya te dikim. Rastî ez dibêjim liya naxin ez gudariya te dikim. Min jî tirê tu çîrokeke ji gundê Kurdistanê nizanim kîjan yanî quncikî kîjan devreyê tu gilî dikî dere xwe Ermenistanê çaxê Ermenistan yanî wadê min de ez nabêjim dî wadê Sovyetê de tenê wadê min xaxa yanî temamiya nêrîna me ber bi Ermenistanê bû. Yani firnaqin tamamiya kultura te em çand û kultura yani milet ji Ermenistanê derketiye ez ya Gurcistanê nabêjim êdî. Yani îro te îro çîrokê êsa girî dikî tînî ziman yani te rastî em Ermenistan e. Bibînim bextê min çi aniye min mamoste Çerkezê Reş nas kiriye. Hûn zanin lêkolînerekî fîlozofyekî pir girîng e. Nav civaka me rast e xaxa niha vê demê bi fîzîkî nîne lê ew him nav civaka vir Ermenistanê de û çar parçê Kurdistanê de rolekî pir mezin dilîze. Ew xaxa me nemir e. Ermenî nema xaxa Ermenî lê gelek nas dikin û xaxa Ermenî qedirê wê digirin. Nema zanin giran Bextê min aniye ku min lê nas kiriye. Rast e min pir cara gotinê wî nedikir. Min pir cara dersê wî ku wê perwerde dikir zaroka tevlê hev dikir. Çünkü hewsa min tune bû min ku der bikira. Ev rastiyeke lê ew nebû mane ku rast e saetek rûdinişta min gudar nedikir. Lê min sê cumleyê jû re hildida ew têra min dike vê demê. Ez niha kitêbên wî, helbestên wî, ez zanim ku cumlek nivîsiye helbestê xwe ev çi fikiriye. Ez dikarim ji cumlekî wî çar fikir derxim. Çimkî min Çerkes nas kiriye. Lê mixabin min Casimê Celîl nas nekiriye, min Haciyê Cindî nas nekiriye. Ew bextê min neaniye. No tu dikarî bi bernameyê wana wan nas kî yanî ev ne problem e tu dikarî ji bernameyê wana bixwînî yanî kitêbê wana hene pirtûkê wana gelek derketine tu dikarî bixwînî û wan jî nas kî. Lê ez dixwazim bêjim yanî te got çaxê civak gelek ji axaftinê dirtise axaftinê yanî xelqê çi bêje Xelqê çi bêje, êrîşekî çi rengî bê ser wana. Yanî kêmasî ev e. Erê kêmasiya hanê eva nexwendina me ye, nezaniya milet e, dibekî nezaniya milet e. Yani ne eva qirna 21ê ye şikir me hêja me destpêkê got çaxê yanî eva medya civakî yanî sa berfireh bûye dikeve malê hemiya her yek na her malekê de înternet heye her malekê de yanî telefonê destê wan hene yanî divînin jî divînin jî axir ça dinya pêş de Biborînin we behsa telefonê kir ku telefon destê wan de heye. Ez niha we re tiştek bêjim. Ez nizanim kîjan TV bûye. Paşê min dîmen dît lê ez wek wê pêşkêşvanê nas nakim ew çi bû ku ji bo min êş bû. Du kes rûniştibûn û diaxivîn digotin çi îzna bûkê heye ku niha destên wan de telefon hebe. Wek sene destê bûka kê de telefon heye ew mêr wî malî de nîne. Ez ecêb mam min de min got dibe ki tiştek îsa çi dikin nikare tiştê vî rengî hebe ez bawer nakim ma em hewl didin civaka me pêşketî be ew na paşê lêkolîn dikim rastî jî ev kesane hene. Rastî jî ev kesane program vî rengî çêkirine. Û ev ji çi tê baweriya wan hemberî wan tune. Ger ça ewana dibêjin mêr cihê xwe de be, netirse ku telefon destê bûkê de heye yan înternet wê malê de heye. Bêbawerî ji hemberê xwe ya bêrêzî û bêbawerî hemberê xwe dikin. Û ista jî tînin û nav civakê de perwerde dikin. Civak ez naka çima dibêjim em diçin em dibînin bûk telefonê xwe ji me ew dikin. Telefona destê min de, kameraya destê min de, we zaroka didim ew kirinê axaftinê, her tim hewl didim ji devê wan tiştek derxim, lê ew ji me ew dibin. Ditirsin ku divekî em herin em bêjin tiştên vî rengî heye. Me dîtiye bûk destê filan kesê ew heye, telefon heye. Yana xan ez qe naxwazim bawer bikim jî rast bêjim. Ne Ermenistanê heye Hinara Tajdîn. Ermenistanê niha heye Cemîla Celîl heye na. Ermenistanê heye Seyrana Celat heye. Yanî ez vana bi riya Facebookê nas dikim yanî xanimê me ye delal in û xanimê me rewşenbîrên dinivîsen helbestvan in. Ev jî hene yanî em çi hemberî ev bikin yanî em çi Ew kesane hene her sê ew jî qîmetdarin xanimin pir qîmet ez wana didim. Pir cara ji wana jî hîn dibim. Cemîle Celîl rolekî pir mezin lîstiye. Heya roja îro jî rolekî pir mezin nav civaka Kurd de dilîze. Ew alî folklora wî nav û deng e. Heya roja îro û heya roja îro mehê carekî temanê wî îda 80 derbas bûye mehê carekî ewan nivîs hazir dike ji bo rojnama min Zagros. Rojnama Zagrosê da ku dema Radyo Êrîvanê de kê çiqas kar kiriye, kê çi kiriye, dengê filan kesê çawa bûye baş tîne ser ziman. Temenê wî çiqas mezin e ew kes naka gere here tetîlê rehet be ew bike lê na ew hewl dide dîsa rolekî biçûk gor fikra wê ew tiştekî biçûk e. Bilîze ku rewşenbîrên me ke Radyo Êrîvanê de kar kiriye neyên bîrkirine. Ew kes jî hewl dide. Behsa Hinara Tajdîn bikim. Silavê me pê re hene gelek. Behsa Hinara Tajdîn bikim. Mîna îro te bîra min dema min program çêkir tev Hinara Tajdîn min Hinara Taj got bay ev tişt hê bedew ne kifşê naka dest bikin xeber kir. Golyana delal ez te re tiştek bijim. Kesek hê te gişk hê te hez nekin. Piranî kes jî hê te hez nekin. Ê ji wê ew neke neyşe. Min got ez naxwazim gişk min hez bikin. Lê ez dixwazim gonê rêzî nêzîk bin fikrên hemberî min. Binêre divekî fikra min qebûl nebe bi cem te lê tu dikarî rêz nîşan bikî û normal e. Biborîn ez ê vê pirsê pê ve girêdim. Yanî piştî wê karê te hene mirovê êsa kîjan pişta xwe ji te yanî dane pişta xwe dane te yanî ji te vegeriyane ji te xeydîne yanî jî te bi hevaltiya xwe derxistine. Bibînin, ez niha we re tiştekî se bêjim. Min program nû dest pê kiribû, malbeta min aliyê dayikê va hat mala min, nake naxwazim bînim ser ziman ji malbeta min û hat got çi îşê te Kurda ketiye, çi îşê te programa ketiye, çi îşê te gunda ketiye, çi dikî da? Yani çima dikî? Tu dixwazî xeberdanên zêde ew wisa bin. Rast wê demê dema du sê program çêkiribûn, programa wan qelîta wan sê programa jî qet nîbû. Qet qet nîbû. Ez niha dema dibînim pir cara jî dikenim. Dibêjim çawa dikare hesab beyt lê mirov ser ewa de çê hîn dibe û paşê min telexist apê xwe re. Min got apo filan kes hatiye û wisa wisa wisa. Got qîsa min naka tu çi dikî? Min got ez ê çi bikim te re gilî dikim. Were tu naka têr bikirî ez ê nîv saetê din ê te re telefon bikim. Henekê xwe kir çimkî ez her tim digiriyam, her tim stres dikirim. Got tu têr bikirî ez ê niha te re telefon bikim. Hinek derbas bû wê got nîv saet paşê 40 deqê din ê apê min min re telefon kir. Got ya na min got hûn got filan kes te re telefon nekiriye min got na. Derbas bû paşê min dît ev filan kes telexiste dayika min re û gotiye erê çi bû me got me wek mezin lê re got hê qebûl bike qebûl neke. Çima tememiya malbetê re kiriye ser niga. Lê min tenê êş re ça bêje wê demê apê min min re telefon kir, min bi dilekî êş lê re gilî kir. Her êvar hema ez têm malê ew apê min telefon dike, roja te ça derbas bûye, te îro çi kiriye, çi heye, çi pê dilê te ye, ew mirov pirs dike. Û ez jî ça rêz digirim, ça wek malbeta xwe, wek bavê xwe qebûl dikim, lê re gilî dikim. Malbeta normal, malbeta normal gerekî wisa be. Gerekî bipirsin zarokê xwe wa çi Ew nebû mane. Derbas bûye. Ew bû ew da ku îda ez zêde ew nakim. Ez zanim naka tiştek pirsgirêkek çêdibe ya min bê zanebûna min ku ew pirsgirêka min heye, malbeta min bi nêva safî dike. Ew jî dibe mane ku ez programên xwe nehêlim. Yana wextê her tim ew bara mezin ser pişta min bûye, hûn zanin tev civakê çiqas zehmet e. Dema dibînin aliyê hiş ve nikarin ser te, ez wek zimanên vir bêjim çawa kar tînin, dikevin jiyana te yê şexsî de. Û mîna berê ez ne guhdar dikim, berê dêşiyam. Lê niha tiştên vî rengî qet nînin. Ne bi wextê bêjim qet nînin ez ê derewa bikim, lê wek berê nînin. Wek berê ez netirsim, wek niha îda qeliya pê min ve, dibêje îda tu dikarî xwe biparêzî. Tu îda dikarî tu zanî îda tê çawa bersiva wana bidî. Parêzî îdî zanî cewaba wana çawa bidî yanî insan e. Îda îda zan û ez bêjim rolekî mezin Cemîla Celîl, Henara Tajdîn, hema tiştek dibe têlê dixim dibêjim Seyda tu cihalî li were bimîne ez çi bikim îda eva çiqas rast e. Û em rûdinin teve munaqeşe dikin. Ji depakî de tişt nebe, ber xwe nekeve, hê derbas be, normal e, civak e. Ev ne ji vê herêmê ne, ji wê herêmê nexandî ne, normal e. Çima ber xwe dikevî? Yana, yanî me hê ji navê van xanima de baro lê nava gêncê me de qe bi fikra te qe yî wek te ez nabêjim wek te çawa tu niha îdî hazir î. Yanî car lê sa tune min çaxê rastî jî xwesteka wan heye hînê tiştekî yanî tu dibînî potansiyela potansiyela wan hene ber bi van tiştan. Bibînin min çend roj berê û îda nêzîkê salekî ye ku ser televîzyona Laliş TV hûn zanin Laliş TV ji bo civak ez zanin siyasetekî wan e lê ez orta siyasetê de vê demê nînim. Min dît du keçên me hene ku ewana jî ber kamera disekinin, ew mêvanê wana jî çêdibe, ewana jî hewl didin ku ji bo civakê tiştek bikin. Ez Yani çima keçê dibêjim? ji gundê wan ji gundê me ne. Yani gundê Ermenistanê ne. Gundên Ermenistanê du keç in. Ez dîsa wana nêzîk va qet nez nekim. Min tenê pê dûrdîtinokê dîtiye û balkêş e ez wan kesa dibînim. Ferq nîne ew kesane çi karî dikin. Bibînin. Rolekî biçûk yan mezin dixwazin nav civakê de bilîzin û dixwazin civakê agahdar bikin. Ew rolekî pir û ji bo min tiştekî balkêş e ku ez dibînim du keç ewana jî mîkrofonê hildidin, ewana jî diçin gunda û ya herî girîng ku ewna keç in. Ez ji bo çi dêşim ku keçên qelîta berê û keçên vê demê nînin. Niha nînin Ermenistanê de. Qelîta berê nînin. Mixabin mixabin lê baş e dîsa hene kê dikare per bide te, kê dikare piştgiriya te bike, kê dikare karê te yê pîroz karê te yê pîroz berdewam bike. Gelek gelek baş e. Eliana Xan. Hefte çûyî mêvanekî min hebû, digot gerekê xatî gunda bin. Gund dikare milet xwe ke, gund dikare yanî erf edetê me xwe ke, gund dikare kevneşopên me xwe ke. Tu haqas gund gunda digerî, diçî tê. Fikra te dereqa wî tiştî çi ye? Rastî yanî bi niha çi te dîtiye û çi te divînî yanî rastî yanî hatiye xweykirinê ev tiştê me, ev kevneşopî me. Nema gelek pirs û bersivê de ez carna dibînim tu gelek pirsê dereqa edet jî didî mirova, dipirsî wana jî. Rastî gund dikare milet xwe ke, milet wek ne ku tenê bi fîzîkî xwe ke, bi hebûna xwe ve, bi dewlemendiya xwe ve, bi dîroka xwe ve. Rastî sana yanî na. Gund rastî jî dikare xwe bike. Gund dikare him ev edetê civaka me bide xweykirinê, rastî jî xwe dike. Him jî çi ji kal bavê me me re hiştine em biparêzin. Bibînin ew kesene kê temanên we de nin, ew kesene neka rolekî mezin dilîzin ji bo cihalên xwe, xweyî derketine ev edetên xwe. Ez dibînim, ez bêjim ez çûm gundê Kurbulexê de, min dît Xidir Nebî, Eyda Xidir Nebî çawa pîroz dikin. Û ez dibêjim ev roj -40 bû, pir sar bû wî gundî de. Lê ew me re nebû mane ku me em şev te em zanin Xidir Nebî kosegerdî şev digerin mal bi mal û em nebû me re wextê em tev zaroka bigerin. Min dît zaroka çawa hêk tov dikin, çawa ar tov dikin, çawa perê xwe hesab dikin û ew ji kal bavê me me re hatiye. Rast e gurdên derdor nedikirin lê ça bêjî ji herêma Elegezê ji gundên 12 gundên civaka me tenê ew gund dikir. Mixabin ew tiştekî êş e lê baş e jî ku heye gundek gonê heye ku dike. Û çima nedikirin min dît gundê Elegezê de ku mala filan kesî de mirî heye loma me nekiriye. Û çi bû balkêş ku qîmetê wê miriyê û wê malbetê digirin. Erê Hev yani kirine qedir lê naxin. yani qedir qîmet ew bo miletê me heye. Hev kirine lê naxin. Û ew jin bêjim jî ew jinik temenê wî mezin bû de em zanin pir care dibêjin ger cihal biçûye ser dilovaniya xwe erê normal e îde lê ew jinik emrê wî mezin bû lê civaka me gundên Elegezê de gundiyên me ça ez naka bînim ser ziman wana qîmetê wê jinikê girtibû û yê wê malbetê girtibû dev sirne gunda lê nexistibû. Liyana can, qedir tevî mezinbûnê û biçûkbûnê girêdayî nîne. Eger qedir qedir gelekî bê girtinê mezina re jî biçûka re jî. Ez çima dibêjim wana ji mezinê xwe hildabû. Belê belê ev baş e. Lê xêncî wan eyda dîsa çi dihate xweykirinê yanî ez dibînim tu ziman ziman tê xweykirinê wan gundan. Ziman herêma Elegezê de kurmanciya wan ji kurmanciya min baştir e. Ez çûm gundê Camûşvanê de hûn zanin ez kurmanciya orte de axivim, ew ne kurmanciya paqij, temiz ya wana yê ew ye. Û ew wê kesî re min du care pirsa xwe ew hewl da ku ew ewa min fehm bike. Dawî de jî ji vir re min rasta got, û xwişka min hê çi be, vê zimanê min xeber de. Min mikrofon Niha dibêjî hewl da, em nikarin, em fehm nakin em hewl dan çi ye? Erê hewl dan çi ye? Ez dîsa ez te re dibêjim tu niha zimanê yanê nû lîteratur ev jî zimanê me jî me nizanî yanî ev jî gelek ne paqiş e tu nizanî her yekî cîkî tiştek tê wadê dewlet tune ne tu nikarî zimanekî Mixabin. Erê mixabin isa ne lê ez dîsa dibêjim em nema jî Te rasa gotine yanî zimanê min xeber de. Xwişka min hê çi be û ez wê demê qet neyşim. Min got birê min ez te re tiştek bibêjim. Ez gere ya orte xeber dim. Got temaşevanên min in ke programa min temaşe dike yê devra jî min fehm bikin. Ez te re dikarim mîkrofona vêsînim neka bêjim ez çi dibêjim. Lê wî kesî re ez nikarim bêjim. Kê jî bi rêka Facebookê min bigere min re pirsa bide 100% ez ê bersiv nedim. Çimkî dema min hê têrê neke ez tiştê cihê kar dikim. Dema min nîne got fehmdariya û sem derbas min cihal min fehm kirin. Lê pir care mezin ser min hêrs dikevin. Dibêje tu çûyî ser zimanê wan. Ew jî bêjin. Tu çûyî ser zimanên wan nabêje tu çûyî ser ziman civaka me. Tera dibêjim ser zimanê wan min re dibêjin tu jî wek Kurda xeber didî. Yani tiştî ser jî. Tu jî wek Kurda xeber didî. Berê ev pêşiya. Berê ev cumle min pir têşand. Lê dema ez zêde kûr çûm gunda de min dît aliyê perwerde bûnê, aliyê zanebûnê de civak çi rewşê de ne, ez niha ji wan nayşim. Çimkî piranî kes jî ew cumle kar tînin, bê fehmkirin ku dikarin te bêşînin. Ew ne kar tînin, ew ne çawa jî dixwazin çi difikirin wê demê bêjin. Lê tu carê nefikirin ku dikare kê pêşberî te ye, te wî kesî re çi gotiye ew bêşe ji te. Çawa jî dixwazin rolekî bilîzin wextê ez pê zimanê wan xeber dim. Ne ku tenê ziman jî zanî te hêja dereqa vê yanî jina mezin got çaxê sahnekî te dilê te êşandiye yanî te bêhîrmet kiriye. Çaxê tê bîra min demê berê jinê me nexwendî bûn ne jî dibistan zanibûn çi ye lê hirmet û zanînbûna wana û yanî nêzîkbûna wana gelek bû yanî gelek bi corekê din ê nêzîkî cahala dibûn nêzîkî gencî me dibûn. Yanî milet çira hesa Bibînin, ez wara tiştek jî bêjim. Vira tiştek jî bêjim çima civak vî rengî nêzîkê me dibe ew em jî fehm dikin çawa kêlekên derdo gel qiriya sala 2014 de çi qewimî Şengalê de ev vir Ermenistanê de rolekî pir mezin lîst. Ku neka ewana îda dîtin ku îda wî rengî nayên parastinê çawa wanayê bixwesta heya roja îro qîzbûkên min bin destê DAIŞê de nin û nayên azadkirinê û ew kesane jî kê biriye wana daye bazara de firotanê û kê gelqirî çêkiriye ser civaka Êzdî Şengalê de ewana ber dadgeha de nehatine sekinandinê. Civak neka lêkolîn dike. Rast e lêkolînê wî rengî nake çawa me yê bixwesta. Heya Kurd naçin ku bizanibin kîjan ne çawa ye ji çi ye. Ev jî rol lîst ku piranî care hema tiştek dibe vêja rast e hûn ji bo Êzîdiya dikin lê televîzyona we televîzyona Kurda ye. Hûn dixwazin me têkin Kurd. Bawer bikin tiştên vî rengî nîne. Me re dibêjin miletê Êzdî, em dibêjin miletê Êzdî, em wisa didin. Em çûn gundekî de herêma Hoktên Bêyanê de ew jinik emrê wî mezin bû. Sê care got ku ez 77 kovek bavê xwe ve Êzdî me. Xwedê ji bo min balkêş bû lê min çi fehm kir ku jinik ditirse ku ez ê wê cumlê derxim û derdorên wî lê re bêjin ew e. Tu bûyî Kurd, tu bûyî Misilman, tu êrîşê jinikê bikin. Min ew cumle hiştiye û me dernexist. Min got dibêje bire here jinik ji bo wî ew girîng e. Bire here bire gor dilê jinikê be. Çima em ew çê bikin? Gerekê nêzîkî dilê wana xeber dî çaxê wana jî bikarbin te re vebin. Zanî isana tu gerek. Wana got Yani Mira hinek jî got. siyaseta qirêjî, hinek ev siyaseta qirêjî zanî roleke mezin lîst wî pirsî de. Ez dîsa dibêjim Ermenistan yani Ermenistan Ermenistanê de ev pirs tune bû. Berî berî Berê de. tiştên vî rengî Berî berî de. nîbûn. Carna Tu Êzdî carna me bûyî, me Misilman Kurdistanê de bûyî. me carna digot em Êzdî ne zimanê Êzdîkî yani ev tişt digot carkê min ber Remetê Wezîrê Eşo got divê leynê nebêje min tişt wisa nebîstiye. Ermenistanê de ticar digot yani ev peyva Êzdî em Êzdî ne tiştê wisa divê tune be me timê gotiye em Kurd in. Yani hinekê îşa jî çaxa min ev tişt got yani lê îro Kitêba Çerkezê Reş bin destê min de heye. Rola Êzdatî nav Kurdistanê de û Êzdatî vir Ermenistanê de. Ew hem her du fikir kitêbekî de ne. Û ji bo ola Êzdatî Çerkezê Reş pir baş tîne ser ziman. Çawa lêkolîn kiriye, çi derxistiye, çawa ola Êzdatî, ola Kurdên kevnar gişt berê Êzdî bûne. Em zanin çawa hatine ji bo ji zora şûr hatine guhastine, ola xwe guhastine. Lê mixabin wê demê zora şûr hatine guhastine, vê demê em dibînin bê zora şûr tên guhastine. Ez xwexa oldar nînim. Hurmeta min heye hemberê hemû ola lê rêz bigirin hemû ola de nîne. Rêz nagirin. Wextê ez bêjim ola min êzdatî ye, bêje tu henekê xwe min dikî. Tiştên vî rengî jî hene. Naxwazim yanî bikevime nav siyasetê, tu zanî eva ne karê me ye, karê me tiştekî din ê ye, ya min siyaset ye. Lê hinekî ev dewleta Ermenistanê jî yanî ev pirs gelek kûr kir. Yani Bibînin dewleta Ermenistanê kir lê ferqa me çawa qebûl kir. Ji me va jî pir tişt girêdayî ye. Tifaqa me dema Kurdistanê de hebûye. Na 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 lê ena tu nikarî dikarin mejî yekê wisa bişon yani milet e yani nezan e dikarin mejî Dikare bibe. Wisa jî kirin, wisa jî kirin, wisa jî kirin. Leyla xwendina hûn rast in lê bêtifaqbûna Kurdên me me anî gihîştande vê derecê. Bê mane bê bingeh tiştek nabe. Dema dîtin tiştên vî rengî çêdibe ew wê demê Kurdistana Başûr hebû. Teze Kurd ew bûbû. Her pirsên nazik hene. Xwişka min tifaq çaxê hebûya îro wê Kurdistan hebûya. Yani ne Ermenistan yani wîna Kurdistan hebûya û ev îro me rûdan nişt û nexeşe nedikir ev pirsa han. Warê em dîsa vegerin ser karê te. Yani ez dibînim çaxê van pirs û bersî wade tu carna ne carna tu nêzîkî zaroka jî dibî. Yani zaroka didî erê yani xeberdanê zarok dibêjin. No ez dibînim çaxê zarok kêm ziman zanin. Ay te hêja got çaxê nehiya elegezê kurmancî ana kurmancî te baştir e ez bawer jî nakim lê dîsa kurmancî ya te baştir e. Lê ez çaxê yani bernameyê te dinêrim zarok nikarin fikrê xwe nikarin bi kurmancî yani bîne ziman. Helbesta jî dibêjin ermenî dibêjin helbesta yani ez dikin zanin lê hanê jî eger dibêjin gotineke wan ermenî ye gotineke wan jî kurdî ye yani tiştekî îsa. Te xwe pirsî te çi dikarî bêjî? Bibînin Leyla Xan, der zaroka dibînim. Zarok pêşeroja me ne. Zarokên berê dema ez gunda bûm ez diçûm gunda rengekî dinê bû. Ve rêzgirtin xastek hemberê zimanê Kurdî rengekî dinê bû. Niha rengekî dinê ye. Rast e ez ew qalîte nabînim. Û ne jî difikirim ku pêşerojê de ji wan gunda ji kîjan gunda rewşenbîrên me derketine vê demê ez qet bawer nakim ku hê derkeve. Qet bawer nakim. Lê çi ye balkêş ku pê zimanê me diaxivin û hema ez dibêjim helbest bêjin ewna her didin ku ewna nizanin. Ez zanim ku ewna nizanin. Lê ez hewl didim ku ewna bêjin. Ew dikin dikarin ça bi vir Ermenî û Rûsî dibêjin şûstriye. Ew dikin hewl didin ser xwe zîrekin. Mesele digorin ew dikin yanî ew erê zanin lê min bîr kiriye çima çi bûye dikare bibe. Programa min ê dawiyê de jî zarokek min re got ew ê de îja min bûr kir ez koma çare de derbas bûme îja çi? Niha ez nexwazim ber kamera derkevim û ket bîra min de dayika wî dayika wî bû yan kileka derdorê wî malê bû nizanim kî bû lê difikirim mervatê hev in. Ew kir got ew ez naxwazim ber kamerayê derkevim şerm e. Û eynî fikir ez hatim hinek viyalî ew xort min re got ku ez naxwazim derkevim ber kamerayê ez hez nakim kamerayê. Gulê kamera te begem kiriye ku ji hişt bikim. Û hişt çû. Pirt goyê xwe avêt negot ez nizanim. Ne zaroka yani dibînî. Hişt çû. Fikrê fikr ma ma mal de çi tê gotin çi tê yani kirin esa jî zarok jî hildidin wan tişta. Lê liyana ez zanim çaxê gundê Pampî de xanimeke xanimeke me ye gelek yani jîr heye gelek delal heye Almast Huseyîn texmîna min û mal muzeya Fêrîkê Yusuf jî yani vekiriye xwe jî dersa dide yani tu bû mêvanê wan. Erê, Almasta Almast Hestoyan Almasta Rostem mamostaya zimanê Kurdî. Kurmanciya wî perfekt e. Zanebûna wî alê zimanê Kurdî hemberên mamosteyên derdor super e. Lê çi ye ew zarokên Pampa Kurda niha Sîpan dibêjin wê gundê re zarokên wir perwerde bûyîne. Lê çi me diêşîne Muzeya Fêrîkê Ûsiv tenê wî gundî de heye, mekteb jî navê Fêrîkê Ûsiv e. Zarok tenê helbestê Fêrîkê Ûsiv zanin. Bibînin zanebûna zarokê heye, zimanê Kurdî dixwînin lê ji bo min ew têrê nake. Erê ez pir serbilind im, pir kêfxweş im îda ku helbestên Fêrîkê Ûsiv zanin. Lêkolîn dikin, hîn dibin, ew dikin. Lê min çi diêşîne? A qas rewşenbîrên me hene. Gere zanebûna wan zarokan ji bo rewşenbîrên me yên din jî hebin. Romanên me hene, Wezîrê Eşo nivîsiye û pir kes helbestvanên me ji wî gundî derketine. Dikarin hewl bidin û ew bikin. Ew nîne. Lê qalîta Almast Rosoyan ez naxwazim munaqeşe bikim, ew derecekî bilind de ne. Ew ez axaf nînim. Ez aqas hin nadim ser xwe ku îzin bidim xwe karên wî munaqeşe bikim. Aqasî me zanim çaxê ev tişt heye Ermenistanê. Yani ez digerim yani bi ev gotinê te ye yani ev çîrokê te ez digerim tiştê baş bibînim û ne tiştê baş yani bînme meydan. Êja helbet em ê peyama bixwînin gelek peyam dinivîsin yani xeberdana te gelek xweşik e wek te xweşik e xeberdana te jî yani gotinê te jî wek te xweşik in. Keça me ya delal gelek peyam jî yani ez bixwînim lê hêja yek ber çavê min re derbas bû dinivîse ca ez dixwazim te Lyanayê pirskî dereqa eva jiyana emîn yani ev tişt çaxê Îranê hate kirin me jî çend cara yani bernama xwe de jî me anîbû ziman yani qe Ermenistan we dinivîse Leyl Xan pirsa min ji bo Lyana xanim Lyanayê hûn çi difikirin li ser bûyerên ku li Rojhelatê erê Kurdistanê diqewimin û ji bo xatirê şehîd jina Emînî Jana Emînî hûn derketin xwe pêşandanin danê yani ya we tiştek kirin yani na. Ermenistanê yani dixwaze bêje Ermenistanê tiştek hatiye kirin. Spasdarim ji bo wê pirse bibînin. Vir Ermenistanê de em zanin pirsgirêkên band navê vê demê siyasetê ve pir heye û Ermenistan xwe xwe aliyê siyasî ve dikare dixwaze rolekî pir mezin tev ortaxa û Îranê çi bike. Em wek miletên Kurd rastê hundirên me de êş hebû, hundirên me de jî xwestek hebû, lê vê demê rewşa siyasetê sebû, lê em nikabûn rolekî mezin bi ew bikirana bikirana nav civakê de bilîzin ku gişk ew bikin. Rastê gişk agahdar in, temamiya dinya agahdar e ku çi qewimî. Me dît Ewropayê de çawa nêzîkî wî pirsê dibin, me dît parlamentorên me çawa nêzîk dibin, parlamentorên Ewropî çawa nêzîk dibin, lê me Ermenistanê de tiştek nekir. Ew nebûn we ger me nekiriye, ew nayê wê maneyê ku em rêz nagirin û hurmeta me û qîmetê me nîne. Yan em naxwazin xwesteka xwe êşa dilê xwe parve bikin. Ya me meselekî din bû aliyê siyasetê ve girêdayî lê me nekir. Lê ji bo jina Emînî ez wek xaxa keçekekî Kurd ola xwe êzdatî ez xaxa jê êşiyam. Êşiyam êşekî mezin bû lê alîkî va jî balkêş bû çavê jî eva hewldanekî çêkir nav civaka me de ku bikaribin jin dikarin ser nigê xwe bisekinin. Jin dikarin xwe biparêzin. Me dît marş meşên Îranê kirç kilaçkî ew ê li serê xwe ew dikirin. Îro biborîne îro parlamentê de jineke Kurd yani yana parlamenter e jineke Kurd derket. Yani nema wezîrê yani Belçîka vira dijî wan tiştan e gelekî dernekevine ku evê derket vekirî got vekirî yani gotina xwe got çira gerek ev tişt nebe ev tiştekî gelek rasîzmeke gelek mezin e û xwe xwe jî piştî gotara xwe sekinî û herdalê de porê xwe birî û paşê evkî derket parlamentê derket. Yani heta niha heta roja îro jî ev tişt yani Hûn bawer bikin vir eqas ne miletên Kurd e çiqas ew ê dewletên mezin wek dewletên kevn wek dewleta Îranê nêzîkatiyên wan hemberî jin. Ferq nîne tu çi miletî. Rast e naka êş zirar hatiye ser miletên me Kurd êşa wan e êşa temamiya cîhanê ye. Temamiya jinên cîhanê ye û êşa min e jî lê nêzîkatî û fikra wan e hemberî jin. Ewane jin wek merî qebûl nakin. Dewleta desthilatdar e. Ev niha meşên me ku miletên me çêkir Îranê de ev nek tu tenê parastina jinên Kurd bû. Ev parastina jinên Îranê kê dewleta Îranê de jiyan dikin jiyana jinên Faris e jî bû. Ku jin dikarin piştgirîke mezin hebûye ku ne ku tenê jinê Ewropî jî derketin. Jinê Ewropî jî eva pirseke dinê ye yanî rastî em jî jin in rastî jî dilê hemiya êşiya. Dilê hemiya. Yani ne çi bû balkêş, çi bû balkêş ku dîsa ev dîroka Kurda de rolekî pir mezin bilîze û dîroka Îranê de jî ne ku tu dîroka Kurda de jî. Rast e şehîdbûna Jîna Emînî êş bû lê me dît şehîdekî çiqas bi rûmet ewekî civakekî çawa hişyar kir. Eva şoreşek evê çêkir. Tu zanî yana çi, tu zanî yana çi ye yanî balkêş çi ye vî pirsî de? Ne ku tenê jin xwe rabûne ser pê. Çaxê mêr piştgiriya jinê dikin. Yani eva rastî jî eva gaveke gelek pêşketiye. Erê feodalbûn zêde ye. Feodalbûn zaf zêde ye wê de. Dewleta Îranê de. Lê ew nebû mane ku jinên me rabin, laçikê xwe bavêjin, porê xwe qut bikin, laçikê xwe bavêjin ser agir û bêjin bes e. Bes e. Ew nebû mane. Xebatekî pir mezin bû, rolekî pir mezin lîst Roleke mezin bû, roleke mezin bû, yanî rastî ew jî serkeftîke gelek mezin bû. Lê bi çîroka te niha çaxê ez hemberî hev dikim, jiyana yanî çi niha diqewime piştî wê şoreşa jina Emîn û çi niha Ermenistanê de diqewime, rastî jî gelek mixabin dilê me re dêşe. Dilê me re dêşe lê ez dîsa dibêjim destpêkê de min got karê miletê karekî hêja ye lê ne spasdar e. Lê ev wek nexweşîk e. Dikeve nav canê te, dikeve nav hestên te û tu nikarî derkevî. Niha tu bixwazî nexwazî ev keça nehse yanî biçûk kîjan nedixwest tiştek bikire, nedixwest ziman fêr biya, nedixwest yanî dixwest nedixwest xwendina bilind jî bistîne, dixwest biçe tenê ya neynika çêkere yanê por por bibire. Îro şikir îro şikir mîkrofon girtiye destê xwe û karekî gelek lazim bûna milet dike û wê bike jî ez ez bawer im tu asteng nikarin te bidine sekinandinê. Û ser çi jî hebe tê tê wan astenge tê biqetînî û tu serbilind bî. Bêje gilê xwe paşê em ê peyama bixwînin. Gelek peyam hatine. Berê min çi dikir? Berê ez aciz dibûm min digot westiya me îda qas gunda rê diçî te tu heye gund ku tu 4 saet rê diçî. Dema diçin zozana 5-6 saet e. Ya gund gundê me jî biborîne ev rê, toz, dûman, çavê heta diçî belê. Ew dikir ez diçûm dihatim min digot Xwedê bê rojekê ku ez ev bikim. Îda hêsabim ez jî dixwazim hêsabim û min TV'yê re jî digot ew digot. Her tim pêşniyar dikir lê her tim wek henek derbas dikirin. Dema hat korona, nexweşiya koronayê temamiya dinyayê de belav bû û bixwazim nexwazim çi hemû kes ez jî gelem mal de rûnê. Ez ê çi herim gunda te ew jî gunda te hûn zanin bakteriya ew pir heye. Ez neçûm. Lê qet bîra min naçe min çawa bîra mîkrofonê kiribû. Min telê xistibû. Min telê xistibû stûdyoyê de. Min digot hê çi be ez bi mîkrofonê bibînim. Û gişk dikeniyan. Digotin liyana rastî jî û wê demê çavê jî min dikir wextê televîzyon programê wan nehebe bin destê wan. Ez nizanibûm ku hezkirinekî wî rengî hundirê min de heye. Çavê jî dema tu dibînî tu îda nakî paşê hîzên hundirê te hişyar dibin. Îda nîne paşê hîzên hundirê te hişyar dibin. Wê demê jî hêsa bû. Û min digot hê bibe ew bike got liyana tişt nebe îda hê neke îda hêsa be havîn tê hê bêlin ew bikin û mîna îro tên bîra min ku min çûye mîkrofonê hildem ez dur ez ê pê meşê pê niga jî herim. Tenê em herin û em program çê bikin. Dibêjim eva nexweşî ke yanî Ez gund hez dikim. Baş e. Min re digotin keçika ew ê de îda zanebûna te zêde ye tu dikarî karên din jî bikî. Çi îşê te gunda ketiye, çi te civakê ketiye, tu navînê ser jî te qebûl nakin îda tu dikarî karekî din ê bikî. Te werin bêjin ew ê min hundir hîzên hundirê dilê min çêbûye ez dixwazim civaka xwe bibînim. Ez bîra wana dikim ferq nîne qelîte wana çiqas e. Ez bê wana nabe. Tu wê civakê derketî, tu bixwazî nexwazî tu zanî ev e civaka te ev e, ev e rihê te ye, civaka te. Lê yana yanî wan arê em sandin destpêkê û niha ev e çend sal e tu êdî evî karî dikî? Îda du sal û nîv e. Nêzîkî sê sal e. Ewa yanî ne wadekî yanî hindik e bona wî karî. Yanî tiştek nehatiye guhastinê. Yanî em hinekî jî ber bi Bibînin, alê min ve çi hatiye guhastinê. Dema ez diçim gundekî de û malbetekî de ez nizanibûm ez çawa rûnîm û ewana rengekî din min mêze nekin. Ewana wisa rûnîbû wexta rengekî din min mêze dikirin lê hundirê min de kompleks hebû. Tu diçûyî mala Êzdiya û diçûyî mala Êzdiyên ku zêde feodal in. Û ez zanim ewana bûkên xwe çawa xay dikin. Ez ew zanim. Bîta lê ew ew hatiye naka. Naka ez diçim ez dikarim tev munaqeşe bikim ferq nîne ew kes emrê wî mezin e yan kevaniye malê ye ew hatiye aliyê min ve guhastine. Ku ez îda mîna berê nîne. Te hatî guhastinê yanî Ez hatime guhastine. Te hatî guhastinê. Û mîna îro tê bîra min programa zilama yekê ku min çêkir tev zilamekî me serî de tev Çira TV biryar girtibû ku ez ê tenê tev jina çêbikim. Ez ê çênekim tevî zilama. Çunkî ez civakeke çikekî ez hem civakeke civakê çavekî din mêze bikim. Û programa min ê yekê tev Tîtalê Kerem bû. Apê Tîtal Keremê Seyid. Tev kurê wî bû. Û dem mîna îro tê bîra min me gazî wî kir. Êdî tê bîra me çiqas mirovî baş hene Ermenistanê. Me gazî wî kir û ew kes hat ofîsê de. Mîna îro tê bîra min ku kompleksê min çiqas hebû û ez nizanibûm min re digotin min pirsa nivîsî bû min biryar girtibû ez çawa gere program vekim ber kamerayê ew hûn bawer bikin ku ew sê cumle min ezbere kiribû ez zanim kêleka min zilam rûniştiye min nikaribû baniya ser ziman. Hûn bawer dikin paşê me gote ew kê kameravanê me bû got ew ê te tişt nebe em neka vekin em ê paşê wê ew bikin asayî nîne em ê paşê wê bê montajê bigirin û ez digirî bêşê min tujî bûye. Spas bijî mîkrofonê xwe re mîkrofona xwe re yanî roleke mezin te de jî Erê rolek jiyana min de rolekî pir mezin bû. Te de roleke mezin lîstiye. Hêja zanî çi hate bîra min dîsa. Yana Ermenistanê yanî carekî bibû mêvanê min jî mirovekî gelek yanî hêja û emekdar heye. Mirazê Cemal. Mirazê Cemal yanî gunda da nas dike, mirov nas dike, milet nas dike lê qedirê gelek digirin. Lê yanî danûstandina te tevî Bibînim. Tevî ez behsa mamoste Mirazê Cemal bikim. Bibînim. Rêza min hemberê hemû mezina heye. Ferq nîne ew kes çi xeyset e, rolekî çawa dilîze nav civakê de, rewşenbîr e yan nivîskar e. Min re ferq nîne. Lê nêzîkhatiya min, fikra min, rêzgirtina min hemberê Mirazê Cemal rengekî din e. Çima ez dibêjim? Dema min gazet nû hildabû, apê Miraz hat, got ew Eliana tu hinek di wextê tu çî gunda de qîza bû. Ew bikey de ez zanim mala ba te te ewa te lê civak nexandiye. Dike min dema bixwazim te bêjînin tu were min re bêje. Min got ev ka apê Miraz hê çi bikin. Kişk nas dikin ew dikin çima ew dikin. Got qîza bû binêre ez te re çi dibêjim. Ew e çiqa jî ew nekin tu bêjî nikarin tiştek bikin ser min, nikarin aliyê şexsî ve bikevin jiyana min, tiştên nebaş bêjin lê civakek heye dike navê devê xwe de dicû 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 paşê tîne ser te dixe. Min wê demê ew cumle qet fehm nekir. Min got rastî jî mêrê min ez ne ev çi xeber dide ê te. Lê ez hatim malê min apê xwe re êvarê gilî kir. Min got apo zanî sasa gotiye ku qîza min tişt nabe tê mezin bî tê fehm bikî. Na ne lazim e ser wê ye ew bikî. Bifikirî. Min got te dîsa min daniye dewsa zaroka tê mezin bî tê fehm bikî ev çi ye? Wisa me xeber da me de henekî derbas bû. Niha ez fehm dikim. Çima fehm dikim bibînim. Çiqas jî jiyana te de ew tiştên nerast nîbin lê civaka me kêleka navê te ku tu jinekî lêgênda çêdike. Lêgêndên tiştên wisa çêdike ku rastî jî ne mentiqlî ye. Ne mentiqlî ye. Tu carna cara difikirî dibêjî ew ên tiştên wî rengî, lêgêndên wî rengî, fikrên wî rengî hemberî te ji ku hildidin? Çawa dikin? Û paşê min fehm kir apê Miraz re sê çar roj berê bû ku min lê dît, îro jî min lê dîtî lê seba wê pirsê me xeber neda. Min got apo lê zanî te gotiye ez teze fehm Apê Miraz re yanî. Aha got ez dizanî ew dikim mî de. Got qîza apo ez ê bimirim herim tê paşê têkî bîra xwe. Min got na tu niha heyî ez niha jî dikim bîra xwe. Û rastî jî hezkirina min hemberê wî rengekî din ye. Ew wek keça xwe yê biçûk rêzekî isa hemberî min nîşan kiriye ku min karê xwe nû dest pê kiribû û hemû aliyê ve alîkar e. Hemû aliyê ve hazir e ez carek lê re telefon bikim û ez bêjim pirsekî min heye sayê ez çawa bikim. Emrê wî mezin e ne hê kitûbxana xwe gişk tev hev bike tenê alîkariya min bike. Mirovekî Bextewarîkê mezin e yanî hene dorberê te yê sa kê dikarin piştgiriya te bikin tu zanî eva hebûn e eva hebûneke mezin e bona. Bextê min aniye rengê. Baş e yanî bi xesetê te yê bi vekirî Liyana can bi vê kenê te yê xweşik û delal te wê hemî alîkariya te bikin yanî nema xwesteka te heye. Baş. Were em niha an peyama bixwînin nema gelek gelek dinivîsin. Nexwînî jî yanî dikarin bixeyidin lê gelek divekî pir jî hebin tu cewaba wan pirsa bidî. Têmûrê Dasenî artîst xwe xwe ji Gurcistanê ye yanî hunermend e ev jî. Teqrîben laliştê laliştê wê de ev jî program çêdike. Keça hêja Liyanan divê mirov di. Ramka Êzdîtiyê de bimîne. A ramka Êzdîtiyê de yanê çarçowe yani û berê Êzdîtiyê de gerkê bimîne. Texmîna em derneketine vê çerçowê. Ez difikirim em derneketine. Men birêz Têmûr yanî rast e programa ka jî dike lê wê çerçowê de dernekete. Bîn başî axê hunermendê me yê tiyatrê ye ji Kurdistanê ev jî silavên germ ware silavê me jî ware hene Hejar Têlo em dibînin Jana Emînî wê weke Leyla Qasim lêheng ser Serxwebûn. Erê rast e Leyla Qasim em baş zanin piştî Leylê gelek vê îsalê çiqas zarok çêbûn temam navê Leylê lê kirin yanî ev jî şorişek kir wê demê re lê temirî em binêrin şorişa han wê çawa dûm bike yanî çiqas dirêj bike. Zara Fêrîkî bû yan dinivîse yan helbestekî bixwîne ker yani wala ez nizanim çawa te helbesta jî dinivîsî te helbesta dinivîsî tu gerekî me re ese helbestekî bixwînî ne niha ez ê bixwînim xilas kim pişt re tu gerekî ese me re helbestekî bixwînî min nizanbû eva tiştekî nû ye bo min jî bona min. Rêyan Bakoyan dinivîse êvar xêr xwişka Leylê isa jî ya mêvanê te wara xweşbextî dixwazim spas xwişka min Rêna gelek gelek spas. Başkan Mûrad dinivîse Liyana bi rastî tu weke serokekî Kurdistanê yani te kirine serokê Kurdistanê jî binêre hinek maye. Yani Hemîd Bereklîç dinivîse bi xêr hatine keko Leyl Xan ez wa mêvanê wa û temaşevanê wa silav dikim û serkeftinê bernameyê wa dixwazim. Spas gelek wa re jî serkeftinê dixwazim keke Hemed. Gelek gelek spas. Eyan Demîr helbestvanê me yî hêja dinivîse bila Liyana me re helbestekî bixwîne. Aha kek Eyan jî zane çaxê te helbesta dinivîsî wele min nizanbû. Ez rastî helbestê te nehatime wele wê bixwîne. Em ê bê em wisa bernedin heta me re helbestekî nexwîne. Wê eseyê Hesen Mîrzoyê dinivîse silav rêz xwişka delal gele Kurdê Êzîdî dibêjin em ne Kurd in. Tu çawa wê pirsê dinêrî? Em ê pirsa kara feqde kara ziyan kar firqê dike navbera me de û ziyanê dide milet helbet wisa ne. Dere xwe wê pirsê yanî Liyana anî ziman me xeber da dere xwe wê yekê. Devrê Serhedî dengbêjî me helbest hunermendê me yê nav eyan dinivîse Hesen Mîrzoyê Kurd mele Hesen Mîrzoyê Kurd miletek e, gelek baweriyên wan hene. Bila her kes li ser dînê xwe be lê em yek in, xwînek in, kokek in, nekin wê yekê em perçe dibin. Rast dibêje yanî nevêjin wan tiştan min kê xwe çi hesab dike bi rasta jî bêjin. Yanî nekin helayî giran dikin evî pirsê. Henara Tejîn helbestana me ye, hunermenda me ye Delal û hêja dinivîse Liyana Delal gere tu wan gunda gelek gera te wan gunda gelek tiştên baş hîştiye ser mirovan. Rast e helê te baş nas dikin û divekî îro rast e zanî Liyana divekî îro divekî îro ay em wisa xeber didin te hîşandin ev dikin lê pişt re pişt re divekî yanî bifikirin û bêne ser wê fikrê rastî jî te karekî gelek baş kiriye. Te gelek tiştên nû kiriye nawana. Te tirê tiştek nekiriye te. Yanî piştî her tişt xwe zanî piştî mirov tê gotin û tê xwendin. Helbet rastî jî te tiştekî nû gelek kiriye. Seyrana Cela dinivîse min re helbestana wê min re jî dibêjin xwişka Seyrana wek xwe berê xeber de wek xwe berê xeber de yanî Yanî ev problem van heme heye. Başkan Mûradê dinivîse xwezî ji rojek Kurdistan ava bibe û hûn hemû xwendevanan bi hatina Kurdistana pîroz xazil eva hezretê her yekê xazil xazil yanî bavê Metîn tu bi xêr hatî keko ez qurban mamoste hêja kesê nivîskar pêwîst nake ku bi her kesî re rûnê lê gelek gerek her kesî mecbûr bike ku bi ramanên wî re rûnê. Yanî her yek gerek rast e tu dikarî rext de rûnin lê ramanê te re gerekî rûnin. Hêrîk nas Kamîlo ne helbestvana me ya hêja xêrxwaz xîre dinivîse Ermenistan bi zanebûna ziman. Zimanê me timî serbilind bûye. Erê xwişka Êrîkine serbilind bûye lê carna yana îro çîrokê îsa dibêje merî. Mixabin. Mixabin dêşe merî hinekî. Îbrahîm Genç dinivîse di Dihok ji Dihokê heta Êrîvanê silav ji wa re spas silavê min ji we re heye cejna Êzdiya bi taybetî yên Heyestanê pîroz dikim. Spas gelek. Em jî cejna Kevat Vala dinivîse şêr şêr e çi jin e çi mêr e zor xweş lê bimînin. Helbet spas gelek. Gelek gelek spas. Dîsa Hejar Têlo dinivîse. Hejar Têlo îro temaşevanê me yê gelek aktîv e. Gel û hikûmeta Ermenistanê çawa li pirsgirêka Kurd e dinêrin. Yani yan eger dixwazî tu pirsa pirsgirêka Kurda tu zanî kek Hejar bernama me ne ya ye siyasetê ye em van em yani helbet fikra me derexa wan tişte heye lê em helê ser çand û kultura milet û dîroka milet yanî kar dikin. Helbestvanê me Eyan Dîmû dinivîse yana helbest jî helbestan jî dixwîne em helbestekî dixwazin em ê eseyê em dîsa dibêjim em yana bê xwendina helbest bernadin. Esane Mesûd Öbrûkî ev jî pêşkêşvanê me yî me ye yê Berbang TV. Tu bi xêr hatî êvar baş xêr hatina mêvana rêzdar dikim. Spas gelek Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev dinivîse bi xêr hatî xwişka Liyana. Xwedê xêrê bide wa jî. Yanê Rojava Kobanî dinivîse ser her sax be here her hebin kesên ku ji bo civaka xwe kar dikin gelî Kurd her kê bona civaka xwe kar dike yanî evî dixwaze bêje herî her hebin. Îdrîs Kûş dinivîse êvarba serkeftin ji bo we spas gelek eger dîsa hene peyam ca bîne ser ekranê eger tune jî em ez nizanim çira îro mîkrofon ekrana Liyana me tê girtin. Hacî Ataman dinivîse şev baş silav û rêz mamosta Leylê spas gelek kek Hacî gelek gelek spas. Yanî dengbêjê me, hunermendê me, helbestvanê me, birayê me yê delal Serhed Adar dinivîse silav û serketin ji wa re gelê xwişkên dilzêrîn spas spas gelek birayê hêja gelek spas gelek spas û Liyana yani eger dîsa hebin em ê dîsa bixwînin hêve Hesen Mehmed dinivîse ji Efrîna birîndar te heta Yêrêvanê silav û rêz wa re serketin bin. Spas gelek rastî ji Efrîna me gelek gelek birîndar e. Dengbêj Fesîle Xeylaza dinivîse Silav û rêz ji bo we her bijîn her hebin. Spas gelek hûn jî her hebin. Milet bire her Hejar Têlo ez hêvî dikim ku her di xort û jinên xort û jinên me mîna xanima Liyana bifikirin. Nêre Liyana can yanî yanî bernama me ye îro wisa badilê ve neçe yanî wî gelek wî helbet temaşe bikin helbet gelek tişt wî bernamê jî hildin. Bila helbesta welatê min bixwîne. Mamoste heyan dinivîse bira helbesta welatê min bixwîne. Yana dibînî ça baş te nas dikin. Yanî zanin helbesta jî dinivîsî û kîjan helbestê jî dixwazin wî jî dinivîsin. Yanî baş e. Yanî êdî tune nin Liyana eger eger êdî saet nîveke jî em bernamê danin. Erê yanî êsa derbas bû jî te yanî em bername me êsa derbas bû jî rastî me texmîn jî nekir çawa de ser hev de hat. Yanî eger gotinê te ji dawî tune nin dikarî gotinê xwe yê dawî jî ê bêjî lê eseyê me re pişt re helbestekî jî bixwînî bisane ez jî çira çirê vê xwînî zaf tarî derket niha deqekî wele wele eh niha hele baş e yanî ez vê de xwe jî nikarim bibînim vê tarî de rûniştime yanî yanî xeberdana me esa yanî hevpêvîna me esa xweş bû çaxê me texmîn jî nekir çaxê tarî ketiye herti gerkî çirê vêxim kerem ke. Bibînim gotine min in dawiyê çi ye ku hel bidin. Xwe hûn dikarin hesab bikin mileta Êzdî. Bawer bikin ji bo min qet pirsgirêk nîne. Lê ji bo min pirsgirêk e ev ku perwerdebûna xwe ku xwe perwerde nakin, zanebûna xwe bi xwe tijî nakin. Lêkolînên xwe nakin ciwanên me û her tim bira xwe hesab bikin miletê Êzdî lê çi hêvî dikin bira rêz bigirin hemberên miletên din û olên cuda cuda. Ew ya herî girîng e vê demê û her kes gur qeweta xwe çiqas dikare bira xwe ev edetê xwe derkeve û xwe tifaqa xwe derkeve. Ez tiştek jî bêjim ku min bîr kir Dem ez gunda de digerim mezinê me pê ewekî derdikevin pê dilekî êş dibêjin tînin ser ziman dibêjin tifaqa berê tune qîza min tifaqa berê çû. Yê çû îda nede dû. Lê bawer bikin ger ciwanên me niha vê demê zanebûna wana alê milet alê ol dayînin alîkî ez xwe oldar nînim. Alê ew te zanebûna xwe xwe rewş kar xebatê xwe rewşenbîrên xwe emekê wana û wana dema Sovyetê de û Sovyet zemetê de dane ku bikaribin derkevin 100% pêşerojê de em ê civakekî him perwerde him ser nigê xwe sekinî bibînin. Ya herî girîng ciwana bi ew dikim û hêvîdarim kirinên min jî gor dilên mezinên me ne. Ez zanim şaşiyê min jî pir hene, rexnê wan jî ser çavê min. Lê hêvîdarim ku pêşerojê de ez ê gor bi dilê wan ne bimeşim. Spas dîsa carekî ez gelek gelek dîsa spasiya xwe didime te çaxê te îro bû mêvanê bernama min. Ez evî jî bêjim hêja rêjê me dinivîse çaxê peyem zaf zaf in û me peyemekê nexwend bira me biborînin elbet wade jî tune niha xwest lê ez spasiya xwe didime hemiya kê me temaşe kiriye kê me gudar dike kê peyem nivîsîne gelek gelek spas. Te re jî keça min a delal ez te re yanî pêşerojeke baş dixwazim. Yanî ez karê te re karê te de te re serbilindî dixwazim, serkeftinê dixwazim. Wek me re dinivîsin rojekê em azaya yanî Kurd û Kurdistanê yanî bibînin û em vira Kurdistanê rastî hev dibin û yanî bernama çêkin yanî tiştekî îsa. Bira Xwedê te biparêze, bira emrê dirêj bide te û nêtê te daye pêşe xwe hûn cihal in elat yanî tu gêncî helbet nêtê wayê gelek qencî hene bira Xwedê miyaser bike. Dexwazî me hemiyan yanî ev e gelek dinivîsîn yanî gelek gelek nivîsîne. Spas lê niha çawa min temaşa wan re soz da. Temaşa wan re jî ez saxî silametî dixwazim heta heftiya dinê dîsa em ê rastî hev dibin û çawa min soz da temaşevanê xwe tu niha gerekî bername me bi helbesteke dixwazî ya welat dixwazî kîjan bi dilê te ye bi helbestekê ye em bername me serhevda bînin. Kerem ke. Ez bêjim ez ê niha vê demê helbesta dîsakê gor fikra min gor xesteka min aniye ser ziman Ayhan Demir. Helbesta welatê min vê demê bin destê min de nîne lê helbesta dawiyê ku bi xesteka min Ayhan Demir aniye ser ziman ez ê vê demê wê ye bixwînim û bi wî rengî dedim. Baş e, spas. Bavo can, roja serlêdanê ye, ez hatim te bûm mevan. Destûr bide qîza xwe, xwe te re bikim qurban. Bûye adet li vir e, em tenê salê carê. Derd û kula bîr tînin, hêsre tînin xwarê. Te zû ez hîştim çûyî, bi keder û bi derdim. Îro hatime bal te, bavê xwe re xeber dim. Ser te de bilorînim, birêjim derdê dila. Binexşînim tirba te, bi kulîlka bi gula. Bila ruhê te şad be, qîza te yê dilovan. Hatiye ser axa bavê, demekî kin bû mêvan. Gotinê te yê zêrîn in, min bîr nekir temê te. Ez li ser esla xwe me, qet nemîne xemê te. Te min re her dem digot, gund bajar li her cî, tu cara winda neke zar zimanê kurmancî. Heta xweş bûm li dinê, li ser gotina te me. Tu nekişîne xuşaşa, nebe keser û xemê. Bi gotin û şîretên te mezin bûm serfirazî. Baweriya min ji Xwedê nav nûrê da razî. Leyla xan ez bêjim ku hûn zanin ku ew e bavê min. Nava nûr û Rema mirî we be. Ev her sal hûn zanin ku Kurdên Sovyetê salê carekî diçe ser goristanên xwe û dikin bîra xwe. Min bi hîvîkî bi xwestekî û min negot ku rêka helbestê dixwazim. Ayhan Demir qisa 5 deqa de min fehm kir û 20 deqên din helbest min re şand. Ku qîza min bifikire tê bixwînî yan nexwînî. Tê vê demê Helbesta Ayhan Demir bû te xwendî. Helbesta Ayhan Demir e min tev Ayhan Demir. Her da jî xweş ya wî jî û ya te jî yani gelek gelek erê bira reme bavê te be. Tu zanî Eliana bavê te dikare bi te ve serfiryaz be zanî serbilind be. Yani çaxê keçkeke hesa qîzeke hesa doteke hesa mezin biye. Yani dîsa bira reme lê be, bira reme lê be, bira cê wî gul û nûr bin. Yani û te qîza wê bavê yî. Qîza wê bavê yî û yeva têkoşê. Spas gelek. Yani aferin gelek gelek spas xatirê te. Elbet çend sal berê em dîsa rastî hev dibin elbet tê helay tişt gilê xweş me re bêjî yani bi corekî din êdî Ermenistana rengîn Ermenistana me ya berê çêtir tê bînî ziman elbet rojeke ez. Hêvîdarim te şerûjê te spasiya xwe didim ku we min teklîfê programa xwe kir. Rastî jî sohbetekê pir xweş derbas bû û hêvîdarim ku şaşî me hebûn temaşevanê me hêrêz bigirin. Vê şaşî tişta çênabe ser şaşiya merî hîn dibe. Esane hêdî hêdî. Me hemî esa dest pê kiriye. Kesek zikê diya xwe de tiştek hîn nabe. Yani bere bere esane spas dîsa carekî jî dîsa carekî spas û xatirê te şewa hemiya bimîne xweşiyê de. Spas.